Dem baş e temaşevan û bînerê Rojava TV em dest bi xelikek nû dikin ji bernameya Jîngeha Me. Di xelika îro de em ê behsa projeyê derçûnê bikin bi taybet yê şagirt û xwendekarê Zanîngeha Rojava Fakulteya Betrol û Betrokîmya bi me re bin dûr nerin. Belê temaşevan û bînerê me derbarî xeleka me îro ya giring ana di xwendekar li gel me ne ew jî him jî derçûyê Fakulteya Andizyariya Betrokîmya ne him jî destpêkê em ê wan bidin naskirin Rodî Gulabdûn û him jî xwendekarê bi navê Hoşyar Birokê dem baş bûna we. Belê. Ji xwe em îro li gel we ne, taybet em li Fakulteya Betrol in û Fakulteya Betrokîmya li Zanîngeha Rojava. Lewra em hatin ji bona em bêtir behsa projeyê wê bikin, projeyê wê yê derçûnê di zanîngehê de. Destpêkê em werin li gel te Hoşyar, em nas bikin bê bêtir projeya we li ser çi bû? Projeya me ser enerjiya a rokê em ê bi kar tînin ji ber emeliyatê tekrîra niftê. Ê ku meselen girêdayî xwendina me. Em hedefa vê projeya me destpêkê de ser jîngehê. Yanî di hedefa wê yanî armanca me yê sereke a yekem ino em mewadê ê ku milewîsat ê ku tesîrê ser bîetê dikin, dixan û tiştê wilo em kêm bikin. Ji ber vê yekê ev projeya me teqrîben sêr bê fikirê û hedefa me jî ev e. Li gorî nerîna te ana rewşa jîngehê çawa ye, rewşa bîetê çawa ye, him jî di aliyê enerjiyê de. Te behs kir, te behsa enerjiyê kir. Bandora enerjiyê, bandora taqa em bêjin çi elwahê taqa bin, çi bikaranîna wê be, bandora wê li ser jîngehê çi ye, li ser xwezayê çi ye? Niha bandorek wê erênî ye, yanî îcabî ye. Ji ber gelek tişta ser tesîr dikin û baştir dike. Meselen dixana dixana kêm dike. Dacîc ew jî kêm dike ji ber muwelde ma muwelde vê kaherbê didin ew jî yanî dibi bedîl ji va tişta re. Û ya yanî a muhim ji me re mutewefir li heme enhaya alemê û mecanî rok yanî bes mucered tiştekî ji nû ava dike û teklîfayê ewelî ye piştre tu nema ti tekalîfa ser datîne. Rodî em werin li gel te. We çend sala li vê fakulteyê we xwend? Walla ji xwe ewel jî destpêkê em xêrhatina we dikin yanî qenata min ê Rojava. Li ev pênc sal teqrîben em li vê cameyê dixwînin. Ji xwe me projeyek çêkir ser esasê ino ekter jî bîa bû. Ji xwe ino iqtisadiya wê jî baş e yani mesela em tişkî bikin ku em girêdayî têxin mesnayê de ku iqtisadî be wek taqa şemsî yanî. Me taqa şemsî me ixtiyar kir meşrûeyê hanê ku em têxin hundirê mesnayê de ji bo 20 bilmiyê şê istiqlalê mesela kêm bike yanî weqûda kêm bike. Ji xwe weya girêdayî çi yanî meselen bîasatê kerbonê kêm dike yanî me ser behs kir ino 1850 tonî teqrîben di salê de kêm dike. Ji xwe em di medînak rimêlan de ne ev rimêlan hane sînaî ye. Ji xwe giş meselen no bîasatê û zaratanata çêdikin zaratanatê girêdayî meselen rîetê û tiştê wilo çêdikin. Ji xwe me veya çêkir îhtîmal heye ku kêm bibe û heger ev meşrûê me necihî em karin gelek mesnea gelek mesnea dixtiyar bikin yanî ji bo no bibe taqa ji ber ku taqa mesela a şemsî gelekî nezîf e û ev mesela dacî wek hevalê me hoşyar got no dacî jî kêm dike û ji xwe bîasatê kerbonî kêm dike. Ji xwe di vir me dirasak besît ser mêlan çêkir û no karibe 30 tonî mesela di salê de înbîasata CO2 çêdike ji ber ku CO2 îhtîbas herarî çêdike û gelek tehdiyê li jîngehê me dike. Rodî ez dixwazim tu behsa vê projeyê bikî, çima ev proje hat hilbijartin? Ji xwe ev meşrûê hanê nû came ser me îqtîrah dike û diktorek ji me re îqtîrah kir navî Nîzar Selûm e. Em tehiyatê xwe jê re diçînin. Ji xwe wî nû qala vî meşrûê kir nû meselen çima vî meşrûê îxtiyar bikin ji bo meselen nû Rojava nû meselen gelkî paqij bibe, ev nexweşî kêm bibin, înbîasatê kerbonî kêmtir bibe. Ji xwe ji bo wilo me ev meşrû îxtiyar kir. Li gorî nerîna te dema ev projana bi dawî bibin, bi serî bibin û gelek projeyên wiha belav bin wê çiqasî enerjiya deverê wê baş bû him jî ji milekî din jî. Aliyê avhewayê wê çawa wê bandor lê bê kirin? Ji xwe no ji vê alî tê wê gelkî baş bê yanî meselen wê gelek tişta yanî baştir bike û gelek tişta jî kêmtir bikin. Meselen wê teqlîla no qûdê min ê li Heforî yanî meselen ew ê neft ma neftê wan wê kêmtir bibe. Bes veya çi jêr lazim e no lo mişkîlat ji me heye teklîfayê bilind. Ji ber ku 30 milyon dolar di salê jêr lazim e yanî heta meselen mesneek gor mesneek no neftê wan gerek ev tişt yanî tişkî adî be. Bes no gelek teklîfe jêr lazim e ji bo wilo ji vî alî de no gelkî ne baş e. Bes ji aliyê bîa de ji xwe me berî wê jî qal kir ji aliyê bîa de ev meşrûê me no girêdayî bîa gelkî baş e. Yanî em karin bêjin di gelek ciya de tu dibînî çawa dixan heyî. Ew dixana hanê çi tesîrê li xwezayê dike li gorî nerîna we û li gorî ew derz ew ew tiştê ku ber derbas bûn di jiyana we yî fakulteyê de di jiyana we yî a zanîngehê de Hûn fêrî çi bûn di aliyê jîngehê de? Ji xwe veya me madak jî ser send dikar bêje hîmayet bî abû. Belê. Ji xwe veya jî no dizane çawa ye ev dixan ma dixana dihêl ku rebû çê bê nexweşî pir bibên tesîrê li nebatata bikin yanî meselen ev gula û tiştê wilo tesîrê gilkî wan bike ji bo ev yanî gilkî tesîrê dike. Nerîna te çi ye li ser Hoşyar? Çawa merê karibe bîetek paqij, xwezayek paqij merê bibîne? Niha destpêkê de ev tişta te gotî wê ji kur de dest pê bike. Heta ku em negihên wê pêşketina taqa şemsî û îstixdam bikin û îstîfadê ji va enerjiya a mecanî bikin. Gava ku meselen wek av û mesaneyê me ku bi şiklekî nîzamî bi bê karanî meselen mazot û benzîn. Gava ku mazot û benzîna me a super be a paqij be wê dixan û nbîasatê karbonîn tê dikêm bin yanî ev qeys tesîra wê wê ser bîetê tune wek berê. Niha meselen di dema niha di moldê kahrba pir bûne û cewda mazotê jî ne zêde ev dixan gelekî zêdetir derdikeve. Ji ber gelek mewad nav hevdû mexlût in. Xasan di vê projeya me de hedefa wê jî ev bû. Hişyarkirin jî. Ji xêrî hişyarkirinê ino em derecak heretê sabit bînin û em îstixdam bikin di mesnaa xwe de û em madeya yanî muntecê ku em bixwazin em wê cem derece hereta muheded derxin. Ji bo tesîrê ser cewdayê bike û yanî cewde çi mana cewdeyê? Tiştekî yanî ne heslû mesela divê ew mada te miyê bil miyê be. Mana cewdeyê girêdayê no tu tişt muntecekî çêke heta ku ne alî cewdê be bes bi teklîfek kêm û bi demek kin jî ew dibe cewdayê bilind. Ah ji ber wilo em em meşoyê me vî tiştî jî girêdayî ne tenê no wela tebîa ji ber ev tesîra wê heta ku em taqa şemsî îstixdam nekin meselen kam bajarê me kam nebin taqa şemsî bes gava cewda muntecatê me yê betrolî xas de nebe ku dixan û tişt jê derdikevin ew sebebê va tiştayî ku ew cewdayê jî baş be ev tesîra jî gelekî kêm bin. Xasan rimêlan meselen di rimêlan de çilek gava ku baran tê yanî erdî kamil zer dibe ji kibrîtê ji ber kibrît gelekî di cewd heye. Ew gaza zêde a ne paqij. Çiqas nexweşiya çêdikin nerîna te? Nexweşî gelekî çêdikin. Seretan yanî bi dereca ewil seretanata çêdikin. Di ca ji ber wilo gava ku em îtîmadê ser taqa şemsî bikin wê ev şe'le maşelê çîk jî kêm bin. Wê muweldat kêm bin, evê kahrbê din, wê heraqe kêm bibin. Efranê ku em niftê pê germ dikin berî ku em têxin tekrîrê di wê kêm bibin. Gelek fêdê wê hene. Wê ev tişt gelekî yanî meselen wê înbîasat wa gelekî kêm bin. Û him jî di gelek ciya de tu dibînî cenetor hene. Cenetorê mala hene. Dema ew enerjî ew taqa hebe tu dûrî cenetor jî dire. Him mesrûfekê jî kêm dike û mazotê jî naxwaze û him ji milekî din jî elektrîkê dide. Rast. Niha ji xwe me got min got min negihên wê pêşketinê jî ne lê gava ku em cewda muntecatê xwe baş bikin yanî ew tesîrê piçekî kêm bibe. Xasten niha mesela Rojava hêdî hêdî ber vê pêşketinê vidire yanî va milet belişên dest dest bi elwahê taqa şemsî kirin ji bo kahrebê. Got nîzamê me yî yê di meşrûyê xwe yê texerûc me tebiqandî nîzamekî hecîn e, mudmec. Bêneta du taqet e, a kahrodewî û a herarî. A kahrodewî ji bo kahrebê ji me re biwefirîn ji bo misnaa me bilkamil û a herarî ji bo ku heretê bide me ji bo me îstixdam bikin tesxîna nefta xwe de destpêka emeliyatê me de dest pê dikin û ji bo a zêde ma em di bircê xwe tekrîrê ji bo hera tesxînê û tebxîrê îstixdam bikin. Ew jî girêdayî taqayî. Taban her du girêdayî taqan. Wekî din dema gineya taqa bê çi heyî bedîl? Niha em nikarin vê nîzamî sed bi sedî îstixdam bikin di hundirê mesnaa xwe de a tekrîrê. Tekrîr mesnaa tekrîr çi ye? Ew ku ew mesnaa ku neftê ji me re dihewilî muntecata. Muntecat wek çi wek gaz, benzîn, kîrosîn û mazot. Ji me dihewlîn va tişta. Ev her çar tiştê sereke ne meselen ji her ji dewletekê re ya ji welatekî re. Yanî ev tişt gelekî tên îstixdamkirin. Ji ber wilo em nikarin vî nîzamî 100% jî bitebiqîn ser kamil munşeyê. Em karin 20 bilmiyê tenê ji vê taqetê biwefirîn ji vê munşeyê re. Ji ber ewel şî mesahetek gelekî mezin dixwaze. Ji ber elwahin û mucemaatê şemsî mesahetekî gelekî mezin dixwazin. Ya duyemîn jî teklîfe. Teklîfe wê gelekî bilind bibe û ji ber wilo fedra got vê teklîfê îstirdad bike ji ber meşrûek wilo girêdayî mîzaniya dewletekê ye. Yanî bi nîhayê tişta jêr muhim kengî çi qeysî vê meşrûyê vegerîn heqê xwe. Wê gelek salê dirêj wê dewam bike ev tişt. Rodî em werin li gel te dema em dibêjin pênaseya kehrodewî. Kehrodewî çi ye? Ji xwe te dî ew şeha şemsî çawa yî ew elwah hene elwah ew şeha şemsî elwah elwah hatixe ew elwah ji me dike çê dike kehrebe ji me re ev mena kehrodewî ye. Û ana li devera me bi rastî bela bûyî. Gelkî bela bûyî ji ber ku di mala de di mesnaa de di tiştê wilo de kamil bûyî taqa şemsî. Ji xwe te sualek kir jî berî niha te got mesen çi taqatê me nî bedîl e ku em êvarî ya jî mesen gava ku rok nemînim ser mal îstixdam dikin. Ji xwe di vir de em nikarin betarî îstixdam bikin ji ber ku betarî gelkî buha ne û teklîfa wê radike teklîfa meşrûê me û çilo jî di mesnayê ku ê mesen tekrîrê wan de tedî heraret zêde yê îhtîmalê ku înfîcarat çêbin di wan betariya de bifecirin yanî ji xwe me anî me zêd herarê îstixdam kir. Me xizanek anî zêd herarê. Çilo dike ew taqa şemsî gava ku li wan elwaha dixe germ dibe mesen ya herarî ya jî elwahê me ya jî cemaetê me nî şemsî ya jî ew elwahê me nî kehrodawî. Ew çilo dikin li wana dixe gava ku taqa hîn zêde bi yanî mesela dedî me ku 20 bilmiyê tenê sixdam dikin. Gava ku taqa zêdî 20 bilmiyê bidî yanî em dirin texzîn dikin. Ew taqa em dixin xizanekî texzîn herarî de diriya zeytek herarî de. Jêr me thermalî thermaniol 66 ev veyayî. Ji xwe ew em germ dikin û dûra piştî gava ku rok nemînî ya jî mesela xiyûm hebî yanî mesela ewr ma ewr tiştê wilo hebin em sixdam dikin. Gelek cara gava kehreba giştî tê yanî li devera me li gorî em dibînin li gorî em dişopînin dibêjin bera ew betariya hanê xwe bi şehenîne. Gelo çima wê dibêjin? Yanî em karin bêjin taqa têra wê nake ya çawa yî? Ji xwe gava elwah zêdî meselen taqeta xwe dide yanî cana meselen tişta me ro şixulîne zêdî taqeta xwe dide elwah ya çi dike ji betariyê dixwe. Ji xwe ew betariya hanê ja gava kehrebe tê meselen kehreba nîzamî tê em wan nav çi betariya bi riya wê dadigirin bi riya wê kehrebê dadigirin ji ber ku betarî piçkî vala bûne Yanî hemlek zêde hatî ser û ji betarî hatî xwarin. Ji bo wilo em wê dişehenînin. Bêtir çima we ev proje li vê de hilbijart? Sedema ewil ya ku me projeya xwe li vê de hilbijart û em ser vê de bitebqînin rok, roja roka me ku rojava derdikeve roj yanî nesîbek me baş jê heye ji vê şeha şemsî. Ji ber wê me dixwest em sûd jê bigirin. Em bikin tiştekî fêde ji bo welatê xwe. Ji ber wilo me proje li vê de hilbijart. û Hesekê yanî mintîqa me vir bi şekil am ji ber ev malante ka me girêdayî Qamiş û Hesekê ne. Şeha Şemsî rok bêhtir lê derdikeve di havîna de saetê wê dirêj in û di çile cî di baş in. Û tişta ku meselen biewdên di ewqatê din de ê ku rok dira ava em me nîzamek texzîn jêr çêkiriye ew me taqa xwe a ku em îstixdam dikin em wê dor dixezinîn. Gelo çima we nemûzecekî musexer jêr çênekir li deverê, mucessemek be ya nemûzecek be li gorî proja we? Ji xwe no esas me nemûzecekî çêkira ê bes teklîfa nemûzec gelkî bilind bû yanî digiya ji 10,000 heta 15,000 dolar lê jêr lazim bû û ji xwe mewad jî rimêlan li vir tune bû yanî ji xwe ev hişt wilo aeqekî li pêşiya me çêbibe ino nemûzecekî musexer çêkin û ji xwe di demerê pêş de me dixwest meşrûyê xwe bitewirînin. û em karibin nimûzecekî çêkin û dîrasa ser bikin ya jî meselen tişta ser bişixulînin binebê zebitê ya nazebitê û ev girêdayî wê bû. Lê destpêkê berî wê te got, te got teklîfa wê ya 30 milyon dolar e. Lê çima we wiha hilbijart yanî 30 milyon dolar û bi taybet li devera me yanî em behsa hejmarek pir bilind dikin. Ji xwe nû di mesnehê me nî mezin de yanî ev teklîfa ku yanî gerek tişkî adî be yanî ji xwe nû wefrat heye heta diwefirîn meselen di salê de jî yek heta yek û nîvê milyon dolar diwefirîne ji xwe yanî çi qeysî meselen. Wilo sera niftê zêde bibe, yanî dihêlî wefiratê me kêm bibe, salê me kêmtir bibe. Ji xwe di meşrûê me de 19 sal heta em perê xwe nî, rasmalê xwe nî ewil çi em karibin vegerînin. Ji xwe di vir de 30 milyon dolar ino tişkî gelkî adî di mesneakî me nî ku niftê de wilo mezin de. Ji xwe ana yanî ev sî ino çiqêsî meselen ino sera niftê zêde bibe wefiratê me jî zêde bibe yanî ji xwe ino sal heye. Te dî heta em çiqêsî heta vî rasmalê xwe em vegerînin. 19 sal ji me re lazim di meşrûeyê me de heta em vî rasmalê vegerînin. Ji xwe ino çiqêsî ca sera niftê zêde bibe wê ino ev çikê me nê salê kêmtir bibe. Yanî salê me nê heta em bi sîradayê bikin wê kêmtir bibe. Ji xwe dûlo de ino ev girêdayî meşrûeyê me wê gelkî baş be. Yanî meselen di bi cemê pêş de yanî. Ji xwe ev taqaya jî taqek mutecedid e. Îro ro devera me hewceyî wê taqê ye. Li gorî nerîna te tu wek xwendekar devera me çiqasî hewceyî wê taqa hanî? Ji xwe di vir de xasan di medeniya me nê Rimêlan de ji xwe ino sînaeyê gelek ino esarê nî bî heye. Ev heye ino taqa me nê Şemsî taqak nezîf e. Me ne me berê qal kirin ino taqa gelkî nezîf e û mutecedid e û tim mutewefir e û di eşa me nê Şemsî di mentiqa me nê Hesekê de yanî di bajarê Rimêlan de bi xwe de ino gelkî baş e. Di havîna de wek heval Hoşyar hevalê me Hoşyar got ino gelkî ino Çilo yê nesîbê me jê heye dikar bêjim û di zivistana dî jî ji xwe ewr ma ewr kêm ê dûr dê nû ser salê yanî gelkî baş e yanî. Hoşyar ana yek were bipirsê bêje çawa taqa şemsî dibi kehreba? Gelo çawa çêdibe? Ew bi riya fotonatê rokê, daw, dawê rokê gava ku li elwahê me şemsî dixe, Hundirê wa li wiha di xeliyê şemsî hene. Ew xeliye kahribê ji me re diwelidînin, kahriba teyarê mustemir e, şidda wê ne. Em bi riya ewakisa em di dihewilîn kahriba mustemir em dikin mitenaw û em istixdam dikin di mesnaa xwe de. Û him jî texzîna betariyê jî heye. Betarî di mesnaê me yî a ku ana me hilbijart ku em ser bitebqîne em nikarin betariya istixdam bikin. Ji ber mesnaek bi gelek di mewad tê de ne, mewadê kîmyawî tê de ne û tanî şî jî heraret tê de alî, gelkî bilind yanî carê dige zêdî yanî ev a herî kêm edne şî zêdî 200 selîsiyos e. Ji ber wê em nikarin betarya di wir de kom bikin ya istixdam bikin. Pirsek din. Îro rol devera me cana jê pêla germayê digê zêdetirî 40 û 50 û cana jê dadikeve. Yanî digê bîsta jî di demên zivistanî du cana jê jî ewr heye. Wê çawa ew taqa hanê wê çê bibe, wê xurt bibe û çawa wê ew betariya hanê bê dagirtin? Ji xwe veya de em gorî ser a kişi çi dirin am cemaetê me nî şemsî. Ew ya çi dike texzîn dike jî û hem jî diwelidîne. Yanî taqa şemsî di cemaeta de tê lê dikeve ew cemaet zêta me germ dike û em dirin pê mewadê xwe nî ewelî germ dikin wek nifta xam a dikeve burcê me nî textîrê de em pê germ dikin û ji xwe no faidê me gava ku derece heretê me nî alî bi yanî zêde be em dirin texzîn dikin ew zêta xwe dirin texzîn dikin di xizanê xwe nî texzîna xwe nî herarî de û ji bo êvarî jî ya mesen gava ku ewr hebe em sixdan bikin. Etalê wê çi ne? Etalê wê yê girêdayî wê. Ji xwe di vir de siyana me kêm e ji ber ku siyanak dewrî em jêr çê dikin. Elwahê xwe nî şemsî bil adê di mala gişî di wilo heye ino carên paqij dikin ino çi lewh ma lewh meselen gemar ser bibe tên paqij dikin û etalê wê yanî evana wê kilkî kêm be. Li gorî nerîna te ji xwe tu bêtir dişopîni. Lewha şemsî, lewha girêdayê rokê a enerjiyê a taqa çend sala karê dewam bike û wê taqeta xwe xurt bide. Ji xwe me di vir de me lewhek îxtiyar kiriye a ewhadî li belwera. Ew heye çawa ye nû kefata yê gelkî alî ye miqareten bi elwahê din yanî û veya ji 25 heta 30 salî kare berdewam bike. Û ê jê kêmtir çawa ne? Dixwazim tu behsa wan jî bikî. Ê jê kêmtir yanî çawa ye yanî teqrîben ji 10 heta 15 ye û ya jî meselen hinek ji wan digên ji 15 heta 20 a 20 sala yan dimînin û wana ev çima me ewhadî belwera îstixdam kir? Ji ber ku di mesehetek hindik de nû taqetekî dide ji ê din alîtir. Belê. Rodî dema mirovek here, hinek bin xwedî malbat bin, herin ji xwe re taxekê bînin. Wê çawa nas bikin ev taqaya baş e? Çawa wê nas bikin temenê wê çûyî ya neçûyî? Çawa wê nas bikin hîn taqekê kari bidî ya na? Wê çawa nas bikin? Ji xwe veya gorî nirîna me ino zanibe meselen ino ew li wah bê hîn paqij in meselen hîn nihin ya nenihin û ji xwe ino bê çiqêsî taqetê didin serdaniyê. Kîlowat ser danî, mesehetayê ser danîne, ev tiştên wan kamil ser lûhê danîne. Hoşyar ez werim li gel te mukewinê elwaha çi ne? Niha gor me di meşrûyê xwe me me danî ser ziman. Me di nû mucemaatê şemsî istixdam kirin. Lûhek ji bo kahribê û lûhek ji bo heretê. Loha ji bo heretê destpêk em ser wê biştexilin. A heretê îbara an du borî ne û dorayê wilo mirêkeke bi şiklekî muqeer. Belê. Ne gava gorok li wê mirêkê dixe înîkas dibe ser wa boriya. Borîk zeyta me a herarî tê dirûtê û boriya jorayê wek hîmayê jêrê û di orta her du boriya de me ferixandî ji hewa. Ji ber çi? Ji ber hewa fixdan herara çê dike. Yanî herara didize. Belê. Ji ber lo me wir jî ferixandî ji hewa ji bo fixdan herarî ev beden çêne bibe azil orta her du yanî orta cew orta zeyta me herarî de. Ev a herarî. A kahrodawî îbara an loh in weke vê em dibînin. Belorek ser wê heye û bin wê belorê jî xelayê şemsî hene belkî milyona bin jî. Ji ber xelayê şemsî em gelkî biçûk in. Ew xelayê şemsî ji ber kahrwê diwelidîn. Carna jê wilo toz çêdibe, xubar çêdibe. Ew ya çi tehdê dike? Niha ev toz û û ewr û rutûbet ev hersî tesîrê ser elwahê me şemsî û cemaetê me gelekî dikin. Xasten toz ji ber em di mintîqakê de ne yanî şibih ziwayî şibih sehrawî. E. Ji ber vê yekê toz gelekî heye, icac gelekî heye û me di vir de di meşoyê xwe jî me tesîrê wê zêkirandine. Nahe li ku xweşik dewê rokê ya hereta rokê bigihê wa tiştê menzîmê me yê şemsî. Ji ber dibe wek aeqekî di orta her du de nahe li ku bigihê de. Ji ber lo em bi şiklekî dewrî me iqtîrah kirî jî meselen gava ku em li vî nîzamî îstixdam bikin ino bi şiklekî dewrî were paqijkirin ji bo kefaeta êna sabit mîne ala mirûr el eyam. Rodî li gorî projeya we ev projeya we nûjen yanî tenê li van devera heye yanî li deverê me yê Rojava yan em bêjin li parzemîna jî heye weke Ewropa? Ji xwe li vir ino hine hene li vir jî hene bes bi şeklekî hindik in yanî ne wilo gelkî hedîs in û ji xwe li deverê Ewropa jî yanî me gor wan jî dikar bê me daniyê. Di enzîmê me nî hedîs me gelkî hedîs xistinê meselen hesasat hene çi lê dikin no wan beyanata racênê dişîne ji tehekum re tehekum bi tenfîz dike meselen bê exlaq bike ya jî meselen bigire no medexata kêm bike zêde bike ev tiştê wilo yanî girêdayî çi yî girêdayî hesasata wan î jî yanî piçkî hedîstir e. Huşar tê tiştek gotiba derbarî wî. Niha gor me nîzamê me semimandiyê di meşoyê xwe de me qala me me nîzamekî tehekum a alî xisiyê de yanî bê ku Mirov here bi ser rûnê û muraqebe bike û bi kar bîne. Yanî wek hevalê me got jî me hesasatin gelek yanî hesasat danîn li cihê giring. Meselen hesasa ku şewqa rokê lê dixe. Gava me li cem xwe me meselen me xwarzimî sabit daye de li gorî wê tehekum dike. Meselen dibêjin gava ku dewê rokê kêm bibe wê mesnaa me wê çawa kargeha me wê çawa bi kar bê bişuxile. Gava ku şewqa rokê zêde be wê Toyê taqetê çawa biwezîne û di vir de kamil me bi riya di du bernamecê mutexesis ê bi tehekum îstixdam kirî, PLC û SCADA. Ev her du yanî wek mejîkî ne di hundirê wê mesnaa me de. Niha li gorî aliya tehekum ya ku me me semimandî ji bo vî meşrûyê xwe û mesnaa xwe kargeha xwe aliya gelekî pêşketî ye. Meselen wek li dewletê din çawa mesana bi rê ve dibin me jî wilo li gorî vir Me me pêşniyar kir. Wel a kîja dewleta nerî bêtir? Me me ji xwe zaten ev tiştê wilo me li zanîngeha xwe jî biriye. Mewadê me girêdayî vî tiştî hene. Ê wek ê nîzamê tehekum. Ji ber wilo me ew yanî tişta ku me sûd girtî ji zanîngeha xwe me di meşoya xwe de tebiqandiye. Yek ji va aliya me yî mesnaa me çawa kar dike. Biriya ê nîzamê tehekum çawa ye? Hesasat hene wek hesasê eşaa şemsiyê gorokê, hesasatê dereca heretê ya xizanata û ê texzîna herarî, mistewa niftê a ku dikeve xizanata me bi giş hesasat danîn ser. Beyanata li gorî em dixwazin me wê eyar kiriye, me xwarzmîk miheded daye dê û li gorî wê kar dike. Li wir beyanata kom dike, meselen ka dereca heretê niha bûyî çiqês kom dike û dişîne ji ku re ji nîzamê me yê tehekum re. Zaten nîzamê me yê tehekum ji du tişta pêk tê. PLC û SCADA. PLC ew amir in nahê yanî çawa ew awamira dide dihêle ku ê dû di binefizîn. Û SCADA çi dike? Ew beyanatê ku ji hesasata tê kom dike û tehlîl dike li gorî me tişta me wî bermicandî li ser û li gorî wê na dide PLC ku awamira binefizîn. PLC jî yanî wek Gotina dawî dide dibe temam meselen va yê beyanatê me gihan vir meselen wê bê ka va derece hertê gelekî bilind bû. Dire di awamira dide ê me yê teyarê kahrebê. Bîkûn wir jî muşexîlat hene. Muşexîlat çi ne? Tiştê ku em tehekûmê pê dikin. Em dihêlin ku. Muteğeyiratê me yê vir me hesasat me wê qiyas kiriye di wir de wa bixeyirîne tehekumê bi wa bike. Yanî wek ew çawa ji te bidim xuyakirin? Ino awamira dinefizîne. Munefizî li awamir ew in. Ew jî awamira ji PLC digire û dinefizîne. Li gorî meselen jêr gotî va derece heretê bilind bû ya zêde bişîn xizana rû ya din biwezîn ser vir û bide bircê bircê me yê teqdîrê. Elektronî. E, elektronî kamil yanî kesek nêzîkî wê nabe. Giş tilqayî bi şiklekî alî çêdibe bi kar kamil. Evaya çiqasî baş e yanî te ana behsa wê kir bi rastî mirov ecêmayê dimîne. Ji ber xwe vê ew karaya tê meşandin. Niha ji xwe pêşketin yanî dinya bi ber bi teknolojiya diçe û em dikarin tiştekî lo nimûzecekî wilo jî li vê de bitebiqînin. Yanî beramic in û mucered fikireyê gava ku tu vê fikirê xwe û cihûdê xwe ê ku em ser fêr bûne mesela li zanîngehê bi ya ê xas bin tu wa bi kar bîne tê bigihe vê astê yanî tu vî nîzamekî wilo çêke ne zehmet e. Û taybet we bêtir ji zanîngehê yanî pênc sala we xwend tiştê we sûde bêtir girt. Me di vî meşrûyê xwe tebiqand. Di vî meşrûyê xwe de. Û veya dizanî çawa yê jî amana yê jî zêde dibe. Belê. Ne mesen ku tiştek te'det çêbibe ya jî mesen mutecatê me xelat çêbiye kefawata wan kêm be yanî ji bo wilo ev nîzamê hanê bi ser tebiqînin nîzamek gelkî baş e. Û mesen gava ku mişkîlak çêbibe mişkîla gelkî mezin çêbibe ew îqaf tar heye jê re dibêjin cime. Îqaf tar çawa ye ino me'melê kamil disekinîne ya jî taqet nayê her guhar ser me'melê kamil ku bi halê xwe bisekine ew bi şekil tilqaî çêdibe. Û ya jî mesen hera'iq be tiştê wilo be ino hera'iq çêbibe nîzamek îtfa heye ew bi halê xwe meselen îtfa dike. Wê ev me'melaya em bêjin mesna be me'mel be tiştekî li gorî projeyê be mesahetek çawa jê lazim e? Yanî cihekî çawa jê lazim e? Ji xwe ana dikare bêjî. Bajar de bi ji dervî bajar Ji xwe dikare bêjî meselen di mesnayê me nî ê ana tebiqan dî meselen Gircîro û tiştê wilo hene ew bi xwe ji dervî bajar in û mezin in jî. Dibê û meselen projeya xwe me ser tebiqandiyê zanê di do fasê di do hektar ji me re lazim yanî di do fasê di do hektar ji me re lazim yanî dikare bê 22 dolum yanî 22 dolum gelkî mezin e yanî dibê mesahetek gelkî fire be jê re lazim ku elwahê şemsî bitebiqîn ji xwe elwahê şemsî zî ne rast datînin. Mesen yek ser yekê ye hûn girêdayî hev in ji bo mesen çi rok li gişaxe û girêdayî mesen were ser besna xwe pê bişixulînin. Yani divê ji dervî bajar be. Divê ji dervî bajar be. Dervî bajar. Girîngiya wê ji xwe çi kargeh be jî çiqasî ji dervî bajar be baştir e. Lê awa bêtir dixan tê tune yanî girêdayî enerjiyê yanî paqijê jî xweş e jî. Te got ino meselen ile yanî çi mesna be ile meselen dixan û tiştê wilo tê dihebe ji ber ku a me me 20 bilmiyê tenê tebiqandî ser yanî meselen taqa kehrebayê em tebiqê li ser mesnaya xwe bi 20 bilmiyê feqet. Yanî ne meselen zêdî wilo yanî dikare bêje yanî 80 jê çi ye Wuqûdê me nîdinê mesela yê tenê teqlîdî be ekîd wê hinek dixan ma dixan wê hebe bes wê kêmtir be miqaratan ku em bê taqa şemsiyê Wuqûdê paqij be. Wuqûdê me Berî çend kêliya hoşyar jî behsa wê kir ku dema ew wuqûdê hanê mazot bi benzîn bê tisfayekirin bi rengekî baş Ha ha wê istiqrar çêbe. Wê istiqrar çêbe. Mesela istiqrar çêbe yanî mesela mesela benzîna xwe em bêncim der mesela ha em bêncim dereca disidî mesela derdikev silîsyos Wextê wilo bibe xilas di sidî mecalek te dît ji di sidî heta mesela di sidî û 50 sê sidî yê ew mecalê hanê wê mesela istiqrara bi xilas giya di sidî wê bes benzîn tenê derkeve yanî mewad nakev nav hevdê mitecatê me nê nîhayî nakev nav hevdê wê istiqrarek di emeliya xwe nê û çêke û di burcê me yê teqdîrê çêbibe. Mesahetek weke 22 dolma gelo wê taqa têra wê bikî ya na û vê mesahetê tê ji kur bînî? Niha gor me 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 gotî jî ne darûrî mesela erdek rast be Ku em hene li wahê xwe deynin û vê erdê jî meselen winda bikin. Nû meselen di mesnaa te de dikare deyin mesna mezin e. Dikare deyin jora mesnayê, dikare bike geraca jê ava bike geracê mesnayê. Yanî dikare Bike di qat jî yanî. E dikare na tu nikare bike di qat. Meselen jora bînayeta, bînayetê li wir jora mesnayê bil kamil tu bike li wah wek ê mala. Yan jî meselen tu garajekî çêke dikare ew wê bike ji devê la tûtiya wa. Belê, belê. Yanî tu va tişta tu bi kar tîne, tu mesahetê jî diwefirîne û tu sûdgirtinekê jî ji taqeta rokê dike. Yanî ana memelek te hebe, mesneek te hebe, dikare wê taqa hanê deyn ser. E, deyn ser. Tu ji xwe re wê erda hanê tu biwefirînî. E. Belê. Ji xwe dikar bêje hem jê no meselen em nahêne ku tekalîfê wek tûtiya û tiştê wilo no kêm bibe ev tekalîfa nak wê kêm bibe û ji xwe em taqa xwe şemsî ji datînin mesahetekê kêmtir dikin yanî meselen erê me got 22 dolim e bes ew 22 dolim ana îhtîmal heye bi ser wan. Yanî bela bikin. Û ji xwe me û me bîska din jî qal kir taqa me nîşemsî em ne ser hev datînin. Em kêleka hev datînin ji bo ku cê mesen siyanê ku mesen lohek me şewitî ya jî lohek me tedelê hat ya jî dixwaze siyanê jê lazim e ya siyanak dewrî wek muşter ku xubarê rake tenzîf bike yanî ev ya ji bo mesehak hebe. Ji xwe û me got 22 dolim yanî kamil yanî ser siyanayê mesehata dorta taqa wan di ji bo wilo yanî bikarin fêdê jê bikin. Dema hûn behsa projeyê dikin, hûn behsa taqa şemsî dikin. Li gorî nerîna we selbiyatê wê çi ne? Ji xwe taqa şemsî dê selbiyatê wê li dikaribê meselen teklîfayê nî be lê dê. Ji ber ku ewlam destpêkê taqa şemsî datîn di mala de çi di mesna'a de teklîfayê gelkî bilind e. Ji ber ku heta te li we hatînê kebila wê nê meselen hewilên tiştê wê yî betarî besê me me divî meşrûyê xwe tedî me betarî îstîmal nekirî ji ber ku ev selbiyatê wê ne. Em werin ba te Hoşyar selbiyatê wê bi nerîna te çi ne? Niha gava ku me ev proja xwe me dîrasa kamil ser çêkir, me selbiyat jî gelek bi eynel îtîbar birin. Wek hevalê me got selbiya wê destpêkê ino teklîfa wê ewwelî bilind e ya ewwelî. Û divê bi şikilekî dewrî, bi şikilekî mustemir em siyana jêr çêkin. Mesela wek paqijkirin be yanî tiştin besît in. Mane yanî em me nimûzecekî hedîs çêkir. Mesela gava carê di mala de mesela kahreba xurt tê tu dibînî Qataek dişewitine. Çêtir e mesela tişê malê kamil bişewitin qataek dişewitin. Min jî ev tişt di hundirê misna'a me de heye. Ji devêla misna kamil darar pê were no. Wê tişek besît xerab be. Ev tişê wilo war din yanî ji ber kahrebeyê û herarete tu nikare yanî tu bê wela tişekî sed sedî yê bide te no. Yanî heta mewadê ku em îstixdam bikin ekî de ew jî ne yanî muntecatê alî cewdê bin ya wê gelekî baş bin. Yanî war din û xisarat şêlo çêdibin di mesarîfê oksiyanê wa. Û ji alîkî din jî di tesîrek wê heyî. Meselen hararetê zêde, meselen çi mintîqa ku kamil bibe elwahê şemsî hararetê zêde dide, dereca wê hararetê bilind dibe. Û di elwahê me yê kahrodawî de tesîrek wê heyî ser no gava dereca harareta wê bilind be tesîrê tesîrê ser loh dike. Yanî kefaeta yê bêhtir nabe ji ber ew îtîmada yê ne ser hararetê ye. Îtîmada yê ser fotonatê dowê rokê ye. Ji ber gava hararet gelekî bilind be kefaeta yê gelekî kêm dibe. Ne gelekî no kêm dibe. Nema wek destpêkê te. Ji bo ev tesîrat û selbiyatê wê ne. Ji xwe di vir de jî no dibê em nizamekî tebrîdê îstixdam bikin. Di hundirê mesela elwahê me de ji bo çi bike wek hevalê me got çawa bike xwe tê gava derece hararetê zêde dibe kefaeta yê tedî kêm dibe. Nizamê tebrîdê di daxilî çilo bibe Ino nehêl ku meselen derece heretê bigên zêdî derece hereta ku kefaan kêm bibe. Ji xwe di vir de jî wek me qal kir jî no aliyê meselen ji tesîratê wê hene. Îhtîmal heye teklîfa wê meselen taqa menê şemsî çawa bibe? Tedî gava cana zîpik heye, cana birûsk hene, ev tiştê wilo ino tehdîd dike îhtîmal heye ku bişewitîne û em bi wan loha bişewitînin û loha bixêrînin. Di milekî din de me behsa sûda wê kir ji aliyê bîetê de, ji aliyê xwezayê de. Lê em werin aliyê aborî, aliyê iqtîsadî, bi nerîna te çiqasî fêda wê heye? Iqtîsadî dê ji xwe me ne destpêkê me got ino teklîfayê nê ewelî bilind e. Bes ji xêrî teklîfayê nê ewelî ino çi dike fêdê dike. Ji ber ku fêdê dike ne her ku mesela ev mitorana û ev tiştê wilo ku bişixulin ino dixan bê, dacîc bê, tiştê wilo mesela mazotê ku em dixin hundirê mitora de. Te gin wek an em nas dikin bê mitor ne mesela mazot gelkî buha bûye û zeytayê buha bûye. Ji xwe ino ev taqa şemsî bûye taqa gelkî baş di vê welatê me de. Bi nerîna te iqtîsadîyen çiqasî muhim e û baş e û çi jî diwefirîne? Niha ji xêrî ehdafê ku me zikir kirin ê giring ji me re. Yanî hedefek me din ji vê meşrûyê heye. Wiqûd bi şekil am jî ji me re biwefirîne. Yanî tewfîrek baş wiqûd, îstihlaka wiqûd kêm dike. Gava ku tu wiqûd li vir tu îstihlak neke meselen 20 bilmiyê tu kêm dike wê wiqûd fa yanî zêde bibe. Çawa yanî meselen muweldê kahreba meselen her malek Muşterikin muweldekî kahreba meselen mînakan bî yanî mînakekî biçûk em bînin wek malekê. Muşterikin bi muweldê harê ne ew muweldê harê mazotê serf dikin. Lê gava meselen her malek îtîmada wî ser ta elwahê taqa şemsî bin kahreba xwe ji wir istimdad bikin wê yanî mazot nema meselen ew muwelid tê bikaranîn wê wê telewsayê kêm bibe. Ew tecîca ku çêdike di hundirê bajar de û sexevê ku çêdike wê kêm bibe û bi muqabil wê mazotê jî nema istehlak dibe ji ser va tişta. Mesela me ji bo tirimbêla were bikaranî û ji bo tiştê wilo. Ji xwe demên pêş de yanî hîn em dixwazin vê de pêş ber pêşketinek din jî here sê tirimbêl jî bibin ser kahreba ser taqa şemsiyê. Ew jî wê gelek em ê yanî wê sûdekî li jîngeha me bike. Wê paqijiyekî baş be, wê hewak paqij bide me û. Belê. Sûdê wê fêdê li jîngehê bike û di nahiya aborî de. Rodî ez werim li gel te di demên berê de erebe kêm bûn, lewra xwezayî xweştir bû jî û him jî di demê ana de jî hebekî dar pir bûne. Girîngiya dara û him jî girîngiya kêmkirina seyareyê li ser mazotê yanî dema ana em bêjin seyareyên derkevin, erebeyên derkevin li ser taqa bin wê çawa bi, wê çiqasî baş bi? Ji xwe ana di her malekê de teqrîben bûyî trompêlek ya du trompêl çêbûne yanî mesela seyare ya du seyare her malekê çêbûyî. Ji xwe di bajarê mezin de jî tu nema xweşikar lê meşî ji ber ku Zehme heye û dixan jî zehme heye û dixan û yanî seyare pir in gelekî pir bûne. Û ji xwe ev mazot jî ne ew mazota a cudayê baş yanî bikar bêjin. Xwedê gava bi ser taqa ji xwe wê jîngeha me paqijtir bibe, Û him jî dar jî pir kêmtir bibe, ji xwe întaca wê me zêdetir bibe yanî no ser taqa wê çêtir bibe ji ber ku rok mitewefir e. Û ji xwe mazot yanî dikar bêjî buha bûye ya jî meselen no gemar e. Ev no ji xwe no gava gelekî dara jî bideynin ji xwe wê gelek fêdê bike. Nehêle ku ev CO2 meselen derkeve cewdê no tesîrê çêbike îhtîbas herarî çêke. Îhtîbas herarî. Bi nerîna te çi çêdibe? Eva ya pirsek Dûrî projeya wê jî lê em karin pê jî girêdin. Ji xwe îhtîbas herarî ji me ne got me got sanî oksîdî kerbon çêdibe yanî CO2. Ji xwe vaya gelkî gava derkeve cewdê dihêli ku tebeqatê cew meselen no gijge mar bike û dihêli ku îhtîbas herarî çêbibe. Belê. Bi nerîna te dema seyare bin, erebe bin ji xwe ana mîtorên hene dibin ser kehrebê yanî mîtorê kehreba derketine em ji wan dibêjin mîtorê kehreba yan li deverna dibêjin piskilêtê kehreba. Dema seyare jî bin ser kehreba yan em bêjin bibin li ser taqa wê dever çiqasî xweş bibe, wê ew dixanaya çiqasî kêm bibe, wê telewis çiqasî her ji deverê. Niha li aliyê no telewisa ku ev ev seyare û mîtor didin didin. Lê dereca ewil tesîra wê ser ser guh heye. Belê. Ne ne ser tenê jîngehê. Meselen mirov bi elem rû bi demek pêş re Yanî tesîrê ser canê wî dike. Ew dengê mîtora, dengê seyara, dengê hereka seyara vana gava tiştek mesela dimeşe toz di wî de radibe. Ev giş tesîrat in yanî îcabî yên yani fêda wê heye. Lê li muqabil pêşiya wê jî gelek tesîratê wê bî hene û li ser mirov jî hene. Ji ber ser sihetê jî ne baş e. Ser sihetê jî ne baş e. Ez werim pirsin din behsa wê bikin, ew jî nêzîkê projeya wê ne. Nîzama zîraî ana li devera me ji xwe dever bêtir îtîmada gelê deverê li ser zîraetê, li ser çandiniyê yî. Gelek jê ji buhabûna mazotê nikarin bîra bişixulînin û bi taybet jî dema bîr dişixulin jî divê li ser mîtora bin. Ew mîtorana jî hewceyî mazotê ne. Lê dema em xetasa bi kar bînin, û him jî em taqa bi kar bînin wê çiqasî baş bi binerîna te. Ji xwe di veya de tedî ana gelek meşrû hene. Nûjdêvla mesela min tora bişixulî ser mazotê û xizanata bîne û teklîfayê bilind gelkî çûne çi kirine meselen dora 30 elwahê taqa şemsiyê li viyayê danî û 30 li viyayê danî mesela ji bo xwe tê rok lêxe di riya wê de mesela bexçeyê xwe pê av bikin bistanê xwe pê av bikin û hem tewefirtir jî û taqa yanî tim rok heye ji xwe di aliyê zivistanê wan de jî Rok ne qiseta ino meselen îşaa şemsî ino ji mezderê rokê tê ku rok xurt be heta derkeve na bes îşaa şem îşaa rokê hebe ji xwe kafî ye ku meselen wî xetasî bişixulîn û pê tiştê xwe avêtin. Nerîna te li ser vê ya çi dema îro ro bîr em bêjin zîraet bêtir îtîmada wan a li ser taqa bi wê çiqasî baş bû? Ha wê gelekî baş bû. Wek me got wê îstehlaka fuel wiqûdê gelekî kêm kir. Wê ji bo jîngehê jî meselen me ku berî niha me zikir kir me got taqa arokê enerjiyek mecanî belaş e. Belê. Yani gava ku vê îstîfadê bihewlînin ji bo meselen bikin masderek dexil wê gelekî baş be. Yani bilmuqabil wê tekalîfê xwe ya welî jî derxin û berî niha jî di projeyê me yî zanîngehê de ji bo vî tiştî jî ino ew jî girêdayî jîngehê. Projeyek di îqtîrah kirin li ser û ava ciqciq ya li Qamişlo paqij bikin. û bihewilînin avek salih ji ji bo avdanê ji bo çandiniyê. Û ev projeya wan jî bi ser ket. Gava ku vê projeya xwe meselen ne demij bikin bi projeyek din re bi taqa şemsî re wê bi projeyek gelekî serkeftî yên gelekî sûdgirtin û jê wergirtin. Û ev projeyê me yên niha ku li zanîngehê me tên çêkirin ger werin vekirin lê yanî wek ev va dîrasata bixwînin û bên tebqandin wê gelekî sûd bidin welatê me bizat Rojava. Ji xwe projeyê wê zanîngehê gelekî xweş bûn û serkeftî bûn him jî projek ji wê projeya we bû. Ew jî bi rastî serkeftî bû we behsa wê kir bi rengekî berfireh. Lê hîn jî dem jî pêwîst e em behsa wê bikin. Lê ez dixwazim hûn behsa tiştekî giringtir bikin. Hûn wek şagirt we di nava Zanîngeha Rojava de we cihê xwe girt û pîroz bijî careke din serkeftina we û derçûna we. Lê herî dawî, pirsê mî herî dawî ne girêdayî proja we ne, girêdayî rewşa jîngehê bi awayekî berfireh in. Îro ro jîngeha Rojavayê Kurdistanê û him jî jîngeha devera me bi hacetî çi yê, pêwîstiya wê bi çi heye? Niha ya yekê bi hacetî darayê. Em li her derê cihê vala, li ser riya her yek di mala xwe de darekê biçîne meselen wê bajar kamil bi dar. Û dar jî meselen ev kar biewdîne telewisa ku bîya tê çêdibine. Meselen seyara. Dixana seyara kar bikişîne, CO2 ya bikişîne oksîjenê jê bile bide. Ji xwe karê dara ev e. Ji xerî nofêkiya Yanî pirkirina dara. E. Em dara pir bikin. Û ya didwa jî meselen şareyê me paqij bin. Ji ber gava ku şara paqij bin ne toz ranabi zêde. Û ji destpêka ku tişt tirbispiyê derdikeve û heta rimêlan ev giş gaza atiştûwis heye. Heraqe jî hene. E, gaza atiştûwis tesîra gelekî ser cihazê tenefusî heye û seretanata çêdike. Ji ber lo gava ku em vê mesela wek proje, projeyek ji projeya, projeya me ku em li ser masa kargehê xwe bitebiqînin ê neftê bizat û çi kargehê bin ê ku taqa herarî û kahrebayê jê lazim in em karin vê projeyê ser bitebiqînin. Ne tenê aliyê qitayê neftê. Wê gelekî mesela telewsê kêm bike û ji xwe gava ku ev mesane mesela tu dûrî bajar ava bike tu sûdgirtinê ji enzîmê taqa mutecedid jî bike tu gişî wilo bike tu rêya taqa mutecedid bi kar bike wê gelekî jîngeha me paqij bibe û Wê sûdê bêtir jî bigire û him jî wê wê gelê me jî bi rengekî paqijê jiyan bike. Rast. Û tiştê ku mesela em wê bêhtir sûd girtin mesela ew kargehê me dîsî ji bo milet kar dikin. Wê yanî bêhtir wê bêhtir kartir bikin. Wê karê xwe berdewam bikin û him jî Tesîr li dora xwe nakin. Dema tu diri cihekî bayê wê xweş bi neqî bi kêfa te jêr tê dibê tu dibê xweska ez herdem li vir bim lê gava te here cîkî herdem dixan be herdem germahî lê zêde be bawer bike tu dixwazî tu jê derkevî. Ji bo lo divê miletê me bi rastî li gulîstanê xwe miqate bin. Ji ber ew jî wek menfesekê di hundirê nîvê bajara de û mesela her yek ber deriyê xwe darekê biçîne av bide ew jî yê tesîrata kêm bike û manzarekê xweşik jî dide bajar. Yanî cemaliyetekê dide tê. Belê em werin li gel te Rodî tu dixwaze dawî de çi bêje him derbarî proja we û him jî derbarî rewşa jîngehê li deverê û him jî nerîna te li ser çi ye? Ji xwe niha em mesen dixwazin mesen demê pêş de wilo nizamek çê bibe nizamekî tehekum dikar bêje hê nehêle ew dixana ku derdikeve min wilo mesen em lewisa tê de bên H2S tê de be CO2 tê de be em karin çilo bikin wek min sêrdakê çêkin ku wana bigirin Ino nehêl ku derbas bibe mesen dixanek adî derkeve cewdê ne mesen ew dixanek ku li tesîrê gelkî bike û ji xwe wek hevalê me got ino dar gelkî muhim in di vir de ji xwe ana ino em zanin mesen mezare pir bûne û dar yanî bêtir bûne ji xwe vana gelkî fêda wê lê mesen jîngeha me heye û ev e yanî gerek e. Rodî ji bona gel. Gelek cara tu dibîne dar tên jêkirin. Gelek cara tu dibîne mirov yan gel li wê xwezaya hanê nemqatenê. Çi ji wan tê xwestin? Bi taybet di demek wiha de yanî em di demekê de ne em hewceyî jîngehek xweş in. Ji xwe di niha de jî meselen tu were ser gel jî. No ketine zerfekî de em karin mesela bêjin zerfek madî yanî no mesela mazot buha bûyî tiştê wilo çi dikin dirin tiştê xwezayê mesela tiştê erzan tiştê ku mutewefir dar dar jê dikin dikin wek soba ji xwe re di alê zivistanî wan de yanî vana no ew tesîrek wan erê heyî jî bes gorî xwe no dihisin no rast e bes ew bi xwe ne rast e yanî gerek mero dara bêtir zêde bike ji xwe darê medersa zêde bikin darê mala zêde bikin ji xwe mesela wek çi Wek hedîqeyê mezin çêk, wek hedîqa azadiya li Qamşê çêbûyî. Yanî wilo gelkî wilo pê dar dijenê û xweş in, mezree pir bûne. Ji xwe em dixwazin meselen gel tim wilo yanî bihawilin nigo dara deynin ji bo ev telewisa hanê kêm bikin û CO2 meselen nehê derkeve cewdê. Ew ji xwe nû dar çi dikin? Tê nigo wan CO2 yanî bikişîne cim xwe û oksîcînê berde ji xwe oksîcîn wilo bêtir dibe û xwe tê nav dara bi adê wilo dihêlê bêhna te wilo xweş dibe wilo yanî dihise wilo yanî Nekê dihise yanî. Belê rast. Gelek spas ji bona te Rodî Gulabdûn xwendekarê di Fakulteya Betrol û Betrokîmya di Zanîngeha Rojava de bi taybet şaxê wê Rimêlan. Gelek spas ji bona te Hoşyar Birokê xwendekar di Zanîngeha Rojava de bi taybet Fakulteya Betrol û Betrokîmya beşê xwe Rimêlan. Sax be. Careke din proja we jî pîroz be. Bi rastî proja we gelekî serkeftî, serkeftin ji bona we û ji bona hemê şagirtê Zanîngeha Rojava. Belê temaşevan û bînerê me hûn jî mînin di nava xêr û xweşiyê de.